Êvar baş bînerên hêja û xoştivî bînerên Badînan Sat bînerên êvara Badînan xoşhalîn careka dî em û hîn geştîne fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewayê rojane êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin, va roja jî dem radbîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan e bo yekî li vêrê giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgoye ya girêdayî bê bi rojê ve yan jî ya girêdayî bê bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xweştivî, ev rûke em rabûyne mêvandariya mamostayê zor berêz mamosta Beşîr Yûsif, mamostayê zankoyê û aborînas. Babetê me yê ev rûke dê taybetmendiyekê bi xwe vegirîtin ew jî aborîkirin di xêzanê de. Boçî heta vê gavê em fêr nebûyne ka dê çawa xêzana me xêzaneke aborî bît, dê çawa zanîtin kel û pelê ev rû kel berdest hey bi xwe bi duristahî dabeşketin ser rojên dahatî. Kî dê vê çendê rabîtin? Sermilêt her êkiş xêzanê çend fere bi vê kiryarê rabîtin? Ev pisyare çendîn pisyarên diyên wekî va ane ya Xwedê ev rû ke dê hêne gengeşekirin, Hînên hêja jî şên rêya jimarên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe hebît dihête gengeşekirin. Mamosta destpêkê tu gelek bi xêr hatî ser seraser çava ev rû bo êvara Badînan. Zor spas bo programê te yê hêja û televizyona Badînan Sat bo vê mêvandariyê. Zor zor spas. Mamostayê min em dê li vêrê dest bigeyin. Di xêzanê de dibît du, sê, çar û heta dîmayî bîtin xêzanên me yên kurdî ji çara û pênca jî gelek diborin elhemdulîla. Rolê her êkê ji xêzanê çi ye di aborîkirina di wî de hatî de ew ê tête di malê de. Her êkê ji me ji cihê xwe şêt aborî bît yan jî stoyê êkê ji xêzanê ve dihête girêdan yê dî wekî xwe bike dirust e. Destpêkê em çên bêjîn her xêzanek pêdivî em bi helsangînîn an jî pesna hindê bikin ku her xêzanek wekî dewletekî ye, wekî welatekî ye. Ev xêzane jî wekî her welatekî, wekî her dewletekê pêdivî budceyekê ye û ev budce pêdivî ye ya guncayî bitin li gel pêdiviya tiyet wan a. Heku em bêjîn xêzan anku dewlet pêdivî ye Ev budce bihête rêkxistin, mezaxtin li gel dahatî. Anku guncandinekê bixiyet navbera dahatî û mezaxtiyê xêzanê de. Rolê her take kesekî di nav xêzanê de çawa ye? Em rolê her take kesekî di nav xêzanê de wekî wezaret em helsengênîn. Anku keç, kur, dêk, bab heta zarok jî Pêdivîya her êk behra xwe pêdivî ya pêdivî werbigirtin, bes ev pêdiviyatiye pêdivîye zêdetir lê nehêtin, ji wî dahatê bot hêtin. Kî dê rêkxistina vî dahatî ketin û dê çawa ev dahate hête rêkxistin di nav xêzanê de an dê çawa rêkxistina darayiya xêzanê hête kirin, ev e hemî dê mînitin li ser planekê ku planeke guncayî bidin di navbera wan de ya hevpişt bidin. Çênabitin kesek aboriyê dahatê xêzanê de biket û kesekê dîtir xwe Destberdayî bitin. Destberdayî bitin û hind yanî hizir neketin ku ev dahate eger zêdetir ji wê hate mezaxtin sibahî dê bargiraniyek an jî qeyranek bi ser vê xêzanê de hêtin. Bi dîtina min ya kesayetî û wekî canibê zanistî jî de em pitir hizir dikein. Ku kî dizanitin pêdiviyê di xêzanê kîşkin û pitir in, bêguman deyk pitir dizanitin pêdiviyê di xêzanê çi ne û em pêdiviyê hemî gava hizir bikin pêdivî kîşkin û pêdivîtir kîşkin. Ew ê pêdivîtir hemî gava li serê lîstê tên, şinî ku em dê zivirîne ev ê dîtir. Zor can e. Cenabê te behsê deykê kiriyan em bijîn jin ewa di nav malê de bînin. Civakê me civakekê ye bijîn nêrîne ye. Zor hez diketin zelam yanî tişt destê wî de bîtin, dahatê destê wî de bîtin û xercî jî destê wî de bizanîtin jinik evrûke dê çî dê çi mesref ket û dê çi înît û çi naînîtin. Kîj baştir e? Destê jinkê de bîtin bibîte wezîra Maliyê, wezîra aboriyê di malê de em bêjîn, yan jî destê zalamî de bîtin, evên ku wekî me û heta dîmayê. Me tecribe li ser vê heye ku em bişên bêjîn jin pitir aborîtir e û pitir wekî ku cenabê te behs kirî dizanît ka evê malê çi pêdivî ye û çi pê lazim e. Bêguman. Dayik an jî jin pitir dizanitin kanê pêdiviyê di xêzanê çi ne û ji ber hindê jî ez bêjim dê wê pitir rol hebitin bo hindê ku evî dahatî guncîntin gel mezaxtiya. Çunke ew rojane ya li mal û ew pêdiviyê di malê dizanitin. Eger destê zelamî dabitin û zelam mezaxtinê biketin her dê tin rawêjkariyê li gel vê afiretê an li gel vê jinê ketin bo pêdiviyatiyê di malê de. Û em hemî dizanên heta di nav bazarî jî de zelam gelek berawirdiyê naketin navbera bihayê kelûpela de. Bo nimûne dişte yek bazar Markêtekî. Yek markêt dê sehketê kanê pêdiviyê di malê çi ne hema ya şîve Kete elageyî da. Hêdî kete elageyî da dê în teve. Bes eger deyk an jî jin çite bazarî de Pê yanî hizir bike dê li sê çar bazara pisyar Ew baştir biketin e. û dê baştirînê jê girtin, baştirîn quality û bi kêmtirîn an jî bi erzantirîn biha dê în te di nav xêzanê de û eve jî xaleke gelek gelek ya pozîtîv e ya îcabî ye di nav aborîkirina an jî rêkxistina darayî ya xêzanê de. Zor can e. Mamosta, jin yan zelam dê şêt fertir û kîf fer û fertirê lêk cida ketin. Heker destê jinê de bîtin, ew dê fertirê lê cida ket yan heke destê zelamî de bît, ew dê zanît kîş fer e kîş fertir e û di kîş haletî de em dê ewilî çîne fertirê dê ferî hêlîn. Fertirê dê destê xwe bihavêjîn. Belê. Fertir û zanîna fertirê di nav xêzanê de pitir jin dizanî de. Belê. Û yê di fertir di nav xêzanê de em hemî zanîn çi ne, xwarin û vexwarin in. Xwarin û vexwarin û piştî hingê şinîka. Pît gelek care em bibûre mamoste enî em dê tiştekê beyne mal ya ji me ve eve gelekê fer e bes dê beye mal fer nîne yanî jinik yan em bijîn deyk dê bişte te eve fer nîne teyna çi me nevêt me li vî fertir divêt. Belê. Jin çawa zanitin fertir e dê dê helsengandinekê bo hemî kel û palê malê ketin kanê çi heye çi nîne dê fertir dan te serê lîstê wê nefertir dimînin bo piştî hingê ka bizantin ka çi ji dahatê wê maye şinîka bi guncî li gel vî dahatê xwe. Bo nimûne dê xwarin û vexwarinê pêdivî yê yê pêdivîtir Dê dan te rexekî, dê zantin ku ev e giring in, dê vana kiritin. Şinîka yê dîtir jî kanê kîşkî pişingê pêdivî tên, piştî hingê kemalî tên. Kemalî çi ne? Ew tişt in eger tu Neyînî jî. Tu pêlî bo heyveka dîtir an pêlî bo du heyvê dîtir jî kartêkirinê li te naketin wekî xêzan. Bes eger tu xwarin û vexwarinê di rojane yê pêdivîtir Tu peyda nekey çêt bitin ev rûke sibahî kartêkirina wê dê li ser te ya diyar kir bitin. Ji ber vê çendê ez bêjim rolê jinê rolê dayikê pitir yê diyar e ed diyarkirina keristên pêdivîtir di nav xêzanê de. Zor çend e mamosta. Ev e ed bîtin du sal yan heger piçek pitir yan piçek kêmtir ser herêma Kurdistanê de borîn ku em ketîne di qeyraneka wekî vê gavê de ya aborî ya darayî û heta dawiyê. Boçî heta vê gavê me xwe neguncandiye. Em fêr nebûyîn li ser rabîn. Mûçê min milyonek bû çû vê gavê bû 400 bila ez fêr bibim. Yanî dibîtin gelekê ji me heta vê gavê xerciyê wî hin tiştekê mezin lê kêm nebibîtin yê berî du sala. Boçî em fêr nebûyîne. Çi çê bît em dê fêr bîn. Zêdetir çê bît em dê fêr bîn. Berî ez biçime di nav kîratiya vê babetî de. Pêdivî ez bizanim ku xelkê me di wan çend salê di borî de berî ku ev qeyrana darayî bi ser de bêtin, gehişt bû peyîska sêş pêdiviyê di jiyanê. Ew jî peyîska ya refahiyetê û xweşguzeraniyê bû. Xeletiyê li wê rê dest pê kir. Yê xweşguzeraniyê. Xelkê me ji qonaxa peydakirina xwarinê vexwarinê derbas bû. Xelkê me ji qonaxa peydakirina êmnahiyeka sertaserî derbas bû. Gehişt bû peyîska hindê ku xweşguzeraniyê peyda biket û berev heremê bilindtir biçitin. Heku qeyraneka hosa ya ji nîşkekê ve peyda dibîtin. Bêguman kartêkirinê xwe gelek yê yê layenî yê yê canibî dê peyda ken. Du sala da eger xelkekê zivirî xelkekê ziviriye ser astê xwe yê dirist û yê xwe guncandî li gel dahatê xwe yê rojane û yê raziye jî bi dahatê xwe yê rojane û yê xwe guncandî û yê çêt ser biçit jî. Bes gelek xelkekî dîtir neşiyaye bi zivirite baş be. Heta vê gavê hizir kir ku sibahî dê ji xew rabî dê bînît ev tişteyê bedil bû yanî bawer naket. Mûçexurekê hey fermanber e li hikmetê. Hikmet ya dibêjte em dê hinda sadê mûçê te deyne te yê dîl def me hilgirtiye. Hêşta ev ê hilgirtî jî yê wê gavê te me zêxîtin. Ev e xaleke geleka ya nîgetîf e ya silbî ye li ser jiyana vê xêzanê hemiyê. Boçî? Çunkî em dê paşî li ser wê jî pitir peyvîn. Baş e erê çend mûçê te têtin ma dê hemî mûçê xwe me zêxî. Baş e tu hizir hindê nakey ku ev tiştê tu yê gavê em bêjin yê pêdivîtir. Eger nebin tu dê çi key? Eger hat û sibaş nişkekê ve nisaxiyek bo te peyda bû dê çi key? Eger hat û karesatek ser mala xêzana te de hat wekî sotnekê, wekî afirabûnekê, wekî tiştekê tu dê çi key? Zor can e. Em dê her vê gavê hîne ser evê xala cenabê te gotî me jî her el dev xwe yê amaje pê kirî. Çawa? 500 hezar ez werdigirim. Her 500 a me zêxim heta dibîte serê heyvê milyonekê werdigirim. Duwa û heta dîmayê hemiya bi me zêxim. Durist e wisa wextê ez bijîm manê ez çi roja hewceyî kesê nebûm ev rûke 20 hezar sibayê 30 hezar dozba 10 hezar ez hewceyî kesê nebûm heyva min 30 roj 31 roj pê temam bûn. Bes piştî hingî dê çi key ne şert e piştî hingî çi nehêt. Durist e ez wisa bi xwe dabeş kem yan jî wekî cenabê te gotî vêt ez hindekê li pişt xwe wekî em kurdî bêjîn pêlim. Bo yekê heker nehat jî bê ku çi kêşe çêbin afrabûneke, sotineke, nesaxiyeke û heta dîmayê hema da rojê xwe pê bimeşînim. Belê. Heku dahat bû te têtin yê yê mangane bit yê heyvane bitin yan jî yê salane bitin. Tu dike çend xalêt serekî wekî hikmet dike çend dergehêt serekiyêt mezaxtinê. Tu jî dike çend dergehêt serekiyêt mezaxtinê. Tu pêdiviyê serekî daniye rexekî. Tu xweşguzeraniya xêzanê jî daniye rexekî. Tu ew tiştê kemalî yê ku mesela her çend heyva carekê tu diguharî wekî nav malê wekî her tiştekî tu wê jî daniye rexekî. Pêdivî her çi nebitin 10 sadê heta 15 heta 20 sadê jî ji vî dahatê xwe yê xêzanê çi heyvane bi çi salane bitin tu pêl yê pêlgirî bi seyf ke heku bi îngilîzî dibêjin. Ev e bo çi ye ev e bo hindê ye heku ji nêşkekî ve tiştek bo te têtin. Eger hat û tu parekî li pişt xwe nehêlî û tu neparêzî çêdibitin sibahî kêmtirîn karesat kêmtirîn kartêkirinê li te diket û şinîka dê berefindê çî dê xwe pêdivî kesayekê dîtir key dê deynakey dê qerakey û ev hemî jî heta ku ji layê psîkolojî ve jî dê kartêkirinê li te ken. Bes eger tu yê pişt rastî ku tu dahatê xwe diguncînî li gel mezaxtî û mezaxtî jî diguncînî li gel dahatî. Hingê tu dê kesek bî yê serkeftî bî di aborîkirina xêzanê de, di rêkxistina darayê xêzanê de we tu dê xweştirîn jiyan ya ya rojane di nav xêzana xwe de biese. Zor can, mamostayê min yanî ew em bijîn ewê ku em bi xwe til kirîn vê çawa bît? Hind bît kartêkirinê li roja halî biket, kartêkirineka diyar çinku tu yê hizir dikey bît ew jî çinku nav me de hebin. Di gelek kêmê ji wî dihatê în te derê, dibîştin ne şerta sibahî xirabtir lê bêt. Yan jî çend ji sadê em ê tişeyne ji wî dihatê bîne derê, bo yekê çinku heker sibahî tiştek çêbû, da min wê haletî berdest hebît. Bêt mirov çi biket? Gelek gelek yan jî nizbeyekê ku ew nizbe wisa nebît mirovî hewceyî kesekê dî biket. Belê. Ew xwe ya ya durist ev e bes dimîn tildîf dahatê kesî. Bes ya durist ev e dibêjitin 5 sadê. 5 sadê tu yedek pêlî ji dahatê xwe yê xêzanê. 5 sadê vê heyvê û 5 sadê heyvadî û 5 sadê heyvekadî heyvadî dê bi te kojmeyekê pareyê yê baş ku tu bişeyî sibahî karekê yê berçav nav xêzanê de bi xwe pê bikey. Ev parê yedek dimînitin li ber destê te. Çêdibitin heta ku di nav kompanya jî de ev hey. Dibêjinê yedekê yê bindestkirî an jî erbah muhteceze. Heta ku yasa rêke dide te pêdiviye kompanî vê hinde parey pil girtin û hilgirtineka îcbarî ye. Îcar madem ew kompanî ne boçî ev rikend xêzanê de vê hizirê nakeyn. Pêdiviye me yedekek hebitin ev yedeke sibahî bo me bibite wekî xizîneyekê em xwe mezaxtina wê hemî di bin desthilata me bitin sibahî em şên pêdiviyê xwe yê ku ev rû ke em neşên bikeyn piştî sê heyvê dî piştî çar heyvê dî em şên pê xizînê em xwe bikeyn. Zor can. Mamosta divê peywendî wergirîn vegerîne ve. Kak Mihemed êvar baş. Kak Mihemed fermo. Kak Mihemed kerem ke bira. Kerem ke bira. Başî berêz. Serçavêd min fermo. Wela kes kes nezanê dahatê wî çend e. Belê. A li Ewropa li Ewropa rojane li Nerwîz rojane dezanî beşa hîsey neftî xwe çend e firoşiye. Belê. Êta elêre wezîr, endam parleman kes nazanê ew nefta pa be çend e firoşiye û çend e. Êta ew Qadir Hemecan endamî serkirdayetî Yekêtî derê Yekêtî agay lê niye lew nefta. Kak Mihemed. Çûne firoşê me nazanîn. Yanî endamê mekteb siyasî nazanê ey xelkî feqîr û hejar ku dizanê ew nefte çend difiroşê. Me behsê neftê nîne, me behsê wî dahatiye, wî 500 hezariya ew ê tu werdigirî. Me behsê hindê nîne ew 500 milyon û ya nizanim heta dî. Me behsê wî 500 hezariya ew ê tu werdigirî ka tu dê çawa bi xwe dabeş key ser rojên xwe yên ku Tu bizanî çi tiştê dî nîne, eger cenabê te tiştek ser vê hebît, paşî bila evên ku te gotî bila bû hindek xelekî dî bin. Tu maye digel me? Bira dahatî bira dahatî Kurdistan ewro nefta. Ême çima lê ye xwe ne ziraat ne ziraatman heye ne kiştûkal heye bes nefta. Belê. Zor memnûn. Ez memnûnê te me, zor zor spas me gotî em hez kên babetî vegirêdayî bît heqet bîtin piçek babetî jî vegirêdayî bît bes ne ew ew givaştina mezina ser babetî bîtin. Bes tiştekî dî bo min hate em bêjîn bo min bû cihê pisyarê mamosta. Em gelek tişta çavlêkerîn. Dihîne ser çavlêkirinê bi dirêjahî bes di va salên dîmayê de ku ev berfirehîya li dev me çêbûyî zî bi zî tiştê çavlêkirinê hate nav me de. Boçî êk ji va tişta eve nebû. Boçî ew nebû ku xêzaneka welatekî Ewropî dizanîtin ka dahatê wî çi ye, çi bi xwe hilgirt, diristayî. Kurê biçîk yan kiça biçîk dê bi qasa heta dîmayê tiştek heye bi xwe dê havê da û deyk û bav û heta dîmayê ka banqe çi tişte dê bi xwe tiştekê lê xezin ket. Boçî ev tişte nehatine di nav me de. Em zî zî bazîne ev tiştên vê gavê nav me de ku bûyne cihê xirabiyê jî li ser me. Bo evê dosta nehatin. Kes nebû, em nebûyn. Her welatekî de bi nerîtê xwe taybet et heye. Belê. Et nav welatê me de ev çavlêkirinê gelek kartêkirina xwe heye û kartêkirineka nîgetîf ya hê li ser aborê xêzanê. Bo nimûne guhartina trombêlê, dabû nerîtê seredana, yêtkirîna xaniya, Corê xanî çend tabiq e? Ciwaniya xanî. Kîrê ye. Kîrê. Dîmayê bîne xaniyê di geştiyarî. Zêr û zîv. Cil û berg. Ev hemî ev hemî kartêgirineka gelek geleka nîgetîf ya heye li ser dahatê xêzanê û ser aboriya xêzanê. Eger tu sehke welatê di Ewropî bi şêweyekî giştî kes nasehkete kesê kanê trombêla wî ji çi corî ye. Kes nasehkete kanê xaniyê tê ku dus nabînin ji derve hemî ji tiyê kin. Yek mehel hemî banê wan hindiyê kin. Tenê tu dê bi reqemî zanî ev e mala Reqem, dergehê wan ji tiyê kin, ev mehele xir xaniyê wan ji tiyê kin. Ji nav de tu bi xwe çi lê dikey ev tiştekê te vê girêdaye. Kes nasehketê kanê çi cil û berg di ber te ne. Kes nasehketê kanê çend zêr te hene, kanê çi corê jiyanê tu diborînî, ka kîş xanî heye, li kîş taxî ye ew tax ew ku bêjin bihatir e ji taxê dîtir. Ya xweş ew e ew jiyaneka çend xweş dibe te serî ew pî dahatê xwe yê rojane. Zor can, em dê va peywendiyê wergirîn hê neve ser babetî. Kak Ehmed êvar baş? Elo. Elo êvar baş kak Ehmed. Êvara jî baş. Serçavê min fermo. Bi xêra te na mamostayê kî? Zor zor supas. Nisbet ulam. Belê. Serek min hebû. Serçava fermo. Teqrîb ez bêjim barabitir xelkê Kurdistanê mûçexor in. Belê. Teqrîben bêje ka 60 70 sadê ka çend e? Belê. Vêca dahat mesela mûçe 400 hezar e. Belê. Yani û ne diyar e bo 30 roja, bo 40 roja, bo 50 roja. Yani xite vêt ew ê mûçeyê detem vêt ew bi xwe xitê dizanî. Ne bişte min xitê bizane. Belê. La sî roja 400 hezar dide min. Belê. Bîtin xeletî mesela şêm bi xwe de bes yani ma qet neyê diyar e. 400 hezar dide te. Ekîd. İhtimal e seyda mesela kitêba de xitê canê teyn bes me waqe vê ser erdî. Yani Zor can e, zor can e yani dabeş. kitêba de an tu mesela kitêba bixînî li dewletê dî bes tu bînî tatbîq key. Destmenî ne ew yani gelek zehmet e. Ez memnûnê te me kak Ehmed dê kak Ebdilezîzî wergirîn. Ebdilezîz êvar baş. Êvar baş. Ser çavêd min. Ser çavêd min. Xêretuna bêvanê te dikim. Zor zor supas. Min xêzana me. Belê. Ya Kurdî. Ez dizanî bi xwe aboriyê bedûyê xwe guncandî piçek li gel. Belê aya wekî mêvanê te kerem kirî dibêjitin bila heyvê 5 sadê bila bi xwe berîn û ke helgirta. Belê. Aya ew 5 sadê milyonekî welgirî berîn û ke 5 sadê wine pêngî evî çi bû hat çi bû paş xwe êxist nûke bû 400 yê wî. Belê. Û kirêdarê dê çawa ew wî bi dest xwe êxî tev ve. Ew bi xwe helgirtî têra wî du heyva naketin. Ev e şeş heyve mûçe ne welgirtî. Û ya duwê mûçe nahêt sî heyva. Sî heyva sî roja nahêtin. Belê. Zor cane. Eger sî roja hat va eda xwe guncînîtin. Belê ev e şêst roja mûçe nehatiye yê bû nimûne yê xanenişîna. Belê. Ev e şêst roja nedaye pitir jî. Dê çawa xwe guncînîtin. Ew ê wergirtî bû sî roja dana ev e şêst e newergirtî. Zor can. Ez memnûnê te me. Mamosta Ebdilezîz zor zor supas. Mamosta li vêrê du yanî xalek heye ya giring ku di va her du biradera da axivnê wa da xwe em bêjin diyar ket. Mûçe. Xelkê me biradera jî got ka şêst e ka hefteye muhîm pitir ji nîvê me hemiya xwe bi mûçeyê ve girêdaye. Mûçe bêt. Em keftine di vî halî de ev ê vê gavê. Hel bît hel nebît muhîm hikûmet ya dibêjte te parê me eve ye. Min evê hey, ez ê di şerî de, ez ê di qeyraneke aborî ya cîhanê em bêjin ya darayî de ku cîhan belku gelek welatên cîhanê ev rû keftîne di va qeyrana de û nimûnê di va dirêjin û sal bo salê jî serê gelek welatên dî hatîn. Hikûmet eve ye ya hey. Çêtir ya lê nahêt û îşallah çêtir jî lê bêt. Bes. Baş e me hemiya pişta xwe bi vî mûçeyî ve girêdayî ev mûçê her du biradera gotî heke sîh roja carekê bêt, durist e. Bes heker nehêt, em çi bikeyn? Em berê xwe bideyne kîrê. Bêjît hikûmetê çi plan nebûyne, ma dê çawa min plan hebîtin? Heke hikûmetê plana sîh roja carekê heba, hema şolê me yê dirist bû û dibît. Ev salê em jiyay jî ser wî esasî bît çinku sîh roja çi kêmtir rojek yan du roj zêdetir me mûçe werdigirt. Yanî em da berî vê gavê keyne di vê qeyranê de bes hikûmet bû xelk ragirtî. Ew ê mûçey bi guncîntin gel qeyrana ku bibijtin ez ê hinda sadeyên me xwarê. Pêdiviye ew rêkxistina bazarê jî biket. Rêkxistina bazarê jî biket. Heke ez bêjim bazarê hizira hindê biket ku kirêdar jî. Hizir hizira hindê jî biket ku nexweşek jî. Hizira hindê jî biket ku kesekê wekî evî hewlatî ku dibêjtin ez xanenişînim jî ku neşitin çi karê dî biketin. Pêdiviya rêkxistina van tişta hemiya biket û şinîka bi guncî nitin bêjitin ev 400 ez deme vî berî nûke milyonek werdigirt. Ev dike 400 in pêdiviya 400 wî. Têra bike. Et roja ev rûke da hindî wê milyonê û berî salekê heku dayê têra wî ya rojan nedikir. Bes dîsa her wî çi bihanîn bihan nînin ku bêjtin ez rêkxistinê tê de nakim, ez aboriyê tê de nakim. Çunkî erê ewî sehkiriye dahatekê dî bixwe. Bedîlekê dî heye. Baş e çawa ew gazindê ji hikûmetê diketin bêjitin ku bi tenê piştbestinê li ser firotina petrolê diketin. Baş e eger hat û ev qeyraneya berdewam bitin heta saleka dîtir yan jî şeş hêvê dîtir erê ev e di her di navê qeyrana xwe ya mûçeyê jî de jî din. Pêdivî her kesek li dîv jiyana xwe. Ez dibêjim te kesekî wekî xanenişîn ew çi bedîlê dî dê bedîlekê pêguhirekê bi zehmet Bes ji zorbeya me em wekî gotî wekî xanenişînî lê hatîne ev rû ke me bedîl nîne. Belê. Vêca ez çi dibêjim? Ez dibêjim her çawa bit. Dahatê te çend bitin? Em ê şêweyekê zanistî li ser taxivîn. Dahatê te çend bitin vê tu bi guncînî li gel jiyana xwe rojane. Li gel mezaxtina xwe ya rojane. Ji pêdivîtir heta tu digehiye pêdivî û heta tu digehiye canibi kemalî ku ew ê ne pêdivî jî te. Ew dê guncînî bes et layekê dî de te jî amaje pê da cenabê te yanî wextê neguncî ez dê 400 wergirim. Ê baş e kirê yanî bîtin hemî birader vê gavê we dibêjine me. Baş e kakê min kirê her wekî xweş min wergirît. Eyada noşdarî her wekî xweş min wergirît. Markêt her wekî xweş min wergirît. Cil û berg heker tiştek hat bîte xwarê ne dîf wî astiye ewa ku el mûçey hatiye xwarê. Yanî viya bîtin tensîqek me heba. Bo yekê ew 400, 500 yan milyon digel wî bi gunc. Çi îstîfade xelk diket heker ez çend xwe bi guncîm jî tu xwedanê kirê te kirêya xwe li min divêt sê wereqe du wereqe wereqek û min xwe 400 wergirtî. Çi bi deme de çi bixwim? Ji layê aborî ve hekû qeyranek wisa peyda dibîtin, ekîd pare biha dikevîtin. Anku eger 20 sadê ji bihayê kelûpela û kirê bihête xwarê, bihayê vî parey her wekî wî parê berê ye evê ku te daye xudanê kirê, xudanê avahî, te hekû da xudanê marketê. Hekû ez bijbe te, tu xwe biguncînî, Li gel dahatê xwe û mezaxtinê bike li dîv dahatê xwe xêzanê. Pêdivî ye çavdêriyek hebtin ji layê hikmetê ve ku ew jî van baha hemiya bîntin guncîntin li gel dahatê te wekî mûçexwir çimkî em hemî zanîn 75 sadê evroke ji budca herêma Kurdistanê bo mûça çitin. Pitir ji milyonek û 500 hezar kes evroke li herêma Kurdistanê li dîv hindek data ku xelk yê piştbestin li ser vî mûçeyê diketin. Bila ji van milyonek û 500 a jî 500 hezara bila pê guhorê duwê jî hebitin û milyoneka dîtir ku hemî xêzandar in. Anku pêdiviye rêkxistin ji layê xêzanê jî hebitin û pêdiviye planek hebitin ji layê hikûmeta Herêma Kurdistanê jî ve ku guncandinekê peyda biketin ji wî mûçê ku dite wî, wî fermanberî ku Gel mesrofê wî. Bizabitin, Zor pêdiviye bizabitin. Em dê vê peywendiyê wergirîn mamosta û dê vegerine ve. Kak Ebdullah êvar baş? Elo êvar baştir xweş e canê Baştir baştir. ser çavê min. Zor supas kerem ke bira. Belê bi xêr hatina mêvan Zerkan. Memnûnê te me. Bi tavlê ev xurtiyan. Kerem ke kak Belê Ebdullah. zêrem pirsêrek bi heye. Fermo. Belê eger mamosteyek navêt mûçexor planeka pêşwext hebû berî vê qeyranê an ku dijîn yedek eger planek bi xwe danabû tu nabînî neskeftinê vê qeyranê ji ew da şiz li yedekê xwe te derê ev ê paş xwe ye xistî planeka berî ku kevtê vê qeyranê eger ev plane hebû ev ro mamosteyê min ji wê bibarê min nekeftinê vê qeyranê. Belê. Zor spas. Gelek spas. Ji bilî mamostaya Bes mûçexora bi giştî, me hemî mûçexora. Heker me plan hebûye da qeyran wekî ev rûkel ser me ya zal bît yan da siviktir bît. Nexêr, eger berî nike planek hebûye û her kesekî wekî me gotî yedekek ji wî dahatê xwe yê yê mezin ku hindek kesa mûçê wan a du milyon û nîv bûn, sê milyon bûn yê pileyek, Çêt bitin evê di navincî ji pitir ji 500 hezara, 600 hezara mamosteyê heta 900 hezara milyonekê werdigirt. Eger yedekek bi xwe hilgirtba her çi nebiti 5 sedê eva me gotî. Ev rike û da pitir mavê sal û sala ku nîva da jîtin xwe eger mûçe jî nehatbaye. Çimkî em hemî zanîn xelkek çêt bitin tu bi xwe zanî ji xwe dest pê bike û ji kes û karê xwe dest pê bike. Xelkekî di heyvekê du heyva de çend caran nav malê xwe bedil kiriye. Çend cara tirimbêla xwe bedil kiriye biriya bazarî bi nîv qîmet firotiye wêka bi du qîmet du cara hindî bihayê wê sareka dî kiriye her bo çavlêkirin û her bo hindê ku dabû nerîtê tindê ne da şêm milmilanê li gel hevalê xwe li gel kes û kar û li gel hevsiyê xwe bike me. Zor can e. Ev hemî dê bine pisyar lê de em me peywendiyek ez bawerê me heye. Kî dige Babê zanay êvar baş. Babê zanay. Merhaba. Serçavê min. Baş e. Zor supas kerem ke. Wallahi derbarê vê qeyranê dibêjim bajar yê giran e. Bajar yani tişt erzane kiriye. Belê. Her ew bû? û plan plan nê yani hikûmet divê planê danê. Bazarê me hemû İranî, Türkî û tiştê yani macîn çi ye qîmeta wê çend İranê bikirin. Zor can e. Memnûnî te me babê zanayî. Ez bawerê me me navbireka hey em diçîne navbirê û dê vegerîne ve stûdyoyê bo temamkirinê. Gel me bin em gel weyne. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakim. Ji ber ku baştirîn cor ABC ye. Temizliğin ABC'si. Badînan Sat peywendiyê bi van jimaran bikin. Belê, em vegerêne ve bo timamiya bernameyê. Mamosta, birader û belku em hemî dibêjîn planek nîne hikûmetê bo yekê ku rêkxistina bazarê çêbît. Lê ez dê li fêrî tiştekê dî jî bêjim. Ne ez parêzerê hikûmetê me. Bes her yek jî dî zanîna xwe dê behs ketin. Boçî Em hemî xêzan în, her êkê di malekê de xêzaneke xwe kesek ew kê em bijîne li cihekê nehatiye ne di nav mirova de. Boçî her yek ji me ji xwe dest pê nakin. Babê zanayî dibîjtin bazar her wekî xwe. Boçî ez bazarê erzan nakim. Heker vê gavê gelek ciha tu dê bînî berî nû ke bihayekê firotiye bi deftera vê gavê îne axwarê. Axir her ew tişte ye yê te berî çend heyva firotî te evrû ke bi deftera yan heta wereqa te îne axwarê. Çi çêbû heta te welê kirî. Tu yê bijî ez xwe xisaret nakim û te gelek erzan jî kir, tu gelek erzantir berî jê difiroşî. Îlla hikûmet li ser serê her kesekê bîtin li welata heta ku erzanî çêbîtin yan jî ez endamê xêzanekî me. Heker ez vî nekirim, birayê min dê kirît yan ez dê vî li cihekê dî kirim bo em wê hizirê nakeyn. Rolê xêzanê, yek take kesê di xêzanê pitireşê hikmetê bo hindê ku bazar bihête guncandin gel dahat. Çimku herê kişme bi karekî herê diketin. Bêguman. Çunke te pitir ji cihekê dihên ku ev keristê te divêtin ku lê bête kirîn. Baş e tu boçî pisyar nakê ka nêlkîrê rib'ek kêmtir e. Yan boçî wekî hêka Ercentînî nakeyn. Heko di qeyranê de Hêket xwe hilgirtîn çend kompanya û di qeyranê de înan çarqat firotîn. Xelkê jî hemiya soz da ku em vê hêkê nekirîn. Ew hêket wî hemî genî bûn, hemî rizîn û bi milyarê dolara hatine xisaretkirin. Di bazarê de take kesî gelek gelek kartêkirina li bazarê hey. Gela dê li pêguhorê gerim. Eger min pêguhorê gelek gelek erzan nedît, Ekîd yanî pêdiviya tu hizirê li hindê bikey ku ev ev kereste ne bihayê wî yê dirist e, ev kes e yê îhtîkarê qorixkirinê di bazarî de diketin pêdiviya ez bi xwe jî wekî take kesek astekî bo vî kesî bidanim an jî radeyekî bo vî kesî bidanim ku pêdiviye bi hindê nefiroştin. Ji bilî hindê jî ku hikmetê jî pêdiviya çavdêriya bazirgan çavdêriyeka bazirganiya Tund hebit li ser bazarê çunkî hikûmetin zanitin heku eve daxilî Herêma Kurdistanê bo bihayê wê eslî çend bûye û çend di sadê. Bazarê azad wekiriye ku vê gavê li ser zimanê me hemiya bira Kurdistanê bazarê azad e. Wekiriye ku ev munafese çênebî tu ji min erzantir nefiroşî çi azad e kes nayê reqabet ser te îne were Te vê te nevê tu dê hûke, te girantir firot tu dê hê sizadan û heta dîmayê. Bazarekî azad tu dibînî kartêkirina xwe ya wekî vê gavê hebîtin. Berê besê bazar azad bikin. Pêdivî em behsê hecmê parêzgehê bajêrê jî bikin. Bajêrê mezin cuda ne ji bajêrê biçûktir. Nûke bajêrekî wekî Hewlêrê bazirgan neşên Neşên lêk têgihiştinekê di navbera xwe de bikin îlle ev rû ke em keristê xwe bi hindê bifiroşîn. Dê dê erzantir ê de firotin. Vî eve dê ji wê hê erzantir firoştin hingê minafise pitir ya di nav de hey. Bes bajêrekî wekî Dihokê, bajêrekê Dihokê bazarekê biçîkê hey. Ev rû ke dibêjîn deh bazirgan kelûpelekî tîne di bajêrê de. Çêtin Ew xwe wekî hev ku hevsengiyek yan jî tensîqekê di navbera xwe de bikin ku ev rikê hev dê pendê virojê qurxkirineke, îhtîkareke di bajêrê de kin. Ji ber vê çendê pêdiviya bazarê azad hebe. Bazarê azad ne ser hesaba hindê ye ku ev rike barê xelkekî giran bikin. Bazarê azad eve ye, ez bi keyfa xwe difiroşim bes ev rike bi keyfa xwe ez dê guncînim gel ev rike kawdanê di xelkê jî. Û ne li ser hesêba kualîtî jî teman dem da. Pêdiviya kualitiyeka baş e bitin û bihayê wê jî yê guncayî bitin gel kawdanê ev rike yê yê welatê. Wextekî tiştekî yê giran bû bes ev rike dahatê xelkê hate astekê gelekê nizim yê yê kêm. Çê bitin gelek xelkê ev ev dahate nema ê çê bitin hindeka gehiştine haletekê gelekê berteng. Pêdivî ye em rabin çi bikeyn wekî bazar em jî xwe biguncînin dîv kawdanê. Zor çi. Em dê kak Nîwarî jî wergirîn mamosta. Kak Nîwar êvar baş. Êvar baştir. Baştir se serê min. Kerem ke kak Nîwar. Alo. Elo êvar baş bira kerem ke. Xêrat nam hêvane te çeyna güzel. Zor zor spas. Bas me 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 psiyarış mêvane te hebû me viyan bêjin eker Fermo. xêzanê da pitirş ye pitirş muwazifekî hebin û hemî jî taban xudan dahatîn û hemî jî xudan ratibin. Baş heke wê wî haletî de heger Sîstemek hebit navbeyna wan hem hemî hemî wekî nabêjin ne endamên xêzanê de. Belê. Ew heta heta çi hed tesîra xwe dê hebitin û çi plan hebû vê çendê? Zor can. Her ev hebû kak Nîwar? Belê. Zor zor supas bo te ku tu ji Brîtanya peywendiyê bi gel me dikey. Mamosta ez bêjim te guh lê bû. Heger xêzanê de em bêjîm pitiriş kesanekî fermanber bîtin, xwedan dahatek bîtin dê ewa çi tesîra xwe hebît ku di xêzanê de ê kes em bêjîn hebîtin fermanberî bîtin û dahatek jî hebît. Belê. Bît ew jî wekî yê dî pitirê sarif ket manê çunku çend mirov zêde bin pitir dê xercî jî pitir bîtin. Bêguman. Edmîn tin dîv kanê endamê di xêzanê çend in. Endamê di xêzanê hindî zêdetir bin em hemî zanîn ku ev e Peywendiyeka ku dibêjin ya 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 berovaj ya ya eksiya hê ku pitir dihête mezaxtin. Bes ez çi dibêjim? Ez dibêjim eger hat û pitir ji kesekî di nav xêzanê de fermanber bin. Xudan dahat bît. Xudan dahat bin. Dîsa ekîd pêdiviya wana planek hebitin planeka yekgirtî. Min gotî ev rike take xêzan ez xêzanê wesif dikem wekî dewlet. Û her kesek jî wekî wezaretek. Anku pêdivî ye dahatê van hemiya li yek cih bête komkirin û mezaxtina wan a dergehêt êt pêdivî de, dergehêt diyarkirî de bihête mezaxtin. Ev mezaxtine her çawa bitin vêtin ya guncayê bit gel dahatî. Çi gava mezaxtin ji dahatî zêdetir lê kir, bo her bihaneyeka hebitin. Hîngê ew dê xwe xine bin Barekî giran ku ew barê giran jî herî li ser milê wan wekî erkekê li ser wan a, ev rû ne sibahî pêdiviya wî erkî li ser milê xwe raketin, ew jî em bi vî navî dibêjinê ku deyn yan jî qer. Zor can e. Mamosta, cenabê te berî vê gavê jî amajeyek daye lê min vêt ez pitir ser vê çendê birawestim. Hindek mûçe mal dev hikûmetê. Xelkî belko geleka ew jî serif kiribît. Çi? Deynî ji te, deynî li kompanyeka dîl heta dîmayê li her kesekî serif kir. Boçî em it hosayne? Boçî em dê wî serif keyn yê min nebît û di heman dem de boçî yê serif kirî tinê ku wekî te bim. Tu ev pê çê dibît? Ez dê boçî wekem ku wekî te bim. Tirimbêl min bedel kir ku ez da wekî te bim. Xanî min nav malê gorî heta dîmayê ku da wekî te bim. Cil û berg heta dîm tinê çav lê kirine. Çi wekiriye ku em civakekî hosayê çav lêker bîn? Di va kara de çavlêker be yê başiyê. Me berî vê gavê got çavlêker be yê çi? Wekî welatên pêşkeftî ku bi xwe dahatekê til kirîn. Ne çavlêker be et hema mezaxtin û mezaxtin û mezaxtin û destê di vala. Bo em wisa çavlêkerîn em wî jî dixwîn yê min ne. Belê. Çavlêkirin hindek biyava de pozîtîv e, îcabî ye. Bes em Bi şêweyeke giştî piştî ku mirov têbînî diketin nav civakê me de, çavlêkirina me barê me giran diketin, şemîna heye. Ji layê aborî ve ev ê cenabê te diyar kirîn, guhartina trombêlê li ser hesaba dahatê xêzanê, bargiranî. Guhartina xanî, guhartina nav maliyê, guhartina cilûberga, guhartina mobayîlê, guhartina her tiştekê dîtir, kirîna her tiştekê diyê kemaliyê ku ne pêdivî ku ez pêdivî nabim çêdibitin bo yek deqîqe jî bes da ez miqabilî ew ê xwe diyar bikem beramber ew ê ew ê ku ez hevrikiyê li gel kem, minafisê li gel kem ku min jî hey wişê te baştir e. Ev hemî gelek kartêkirinê diket. Yan jî her wekî berî nûke jî me ev babete vekirî. Berî nûke kawdan di baş bûn ya aborî da xaniyekî kirî da diyariyeka geleka baş bideynim. Ê ev rike ew diyarî çêd bitin ne gunçit li gel dahate min ê ev rike. Min bêt ev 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 gelek. Çêd bitin berî nûke da dibêjîn seredanê Xwedê zarokek da malekî. Seredanê xêzanî keyn da diyariyekî kirim bo te. Te diyariyeka da min beramberî wê diyariyê Çêd bitin ev rike ne guncayî bitin gel dahatê min. Çend giring e em me ev giyane hebîtin mamoste enî ez bedîlî ji te wernegirim. Min par ya bû te înay ê ev rûken pê çênabî bû te bîn tu dê bû li min. Em şermizar bînî mesela. Mêvandariya berî nike da tu me mêvan key mêvandariyeka berfireh û hemî zanin xelkê me ka heko mêvandariya dandin çend me zaxtinê diketin ê ev rikevê tu min guncînî li gel dahatê xwe ê xala em ser dirastîn ku em hemî li ser rêk rêkkeftî ku pêdiviya xelkê me tê bigehetin bo vî kawdanî pêdiviya em ê ku du bigehîn ku ew kawdanê berî nûke Ev rike em wî kawdanî li ser ev rike neçespînîn. Pêdivî ev rike em xwe biguncînîn li dîv ya rojê. Min bi mirovekê lawaz nebîne ku tu têya mala min êk xwarina hazir e. Yan êk cûrê fêqî yê hazir e yan her neyê hazir e jî. Min eve yê hey. Ekîd. Eva ez bêjim pêdivî ye viyana me, mirovayîniya me, seredanêt me, diyariyêt me, diyariyêt me hema her bo hindê bin ku remzî bin. Têgeştî? An ku bo hindê bin ku bi tenê de tu bizanî ku min erkek li ser xwe rakir û pêdivî ye lomekirin û ev tişte tê de nebe. Çunkî lomekirina te bo min dê barê min giran ketin ku ez biçim pitir ji dahatê xwe mezaxtinekê bikim û sibahî ez xwe deyndar bikim, xwe qerdar bikim ku çunkî berî saleke du sala te Destê têkê wekî te de şermezar bibim. Bo heman, bo heman bi minasibe an jî dibêjin helkefte bo min tiştekê înayê. Ez ev rike xwe şermezar bikim çunkî berî sê çar sala ku te beramberî wê bo min tiştekê înayê. Hingî zirofek bû. Ev hemî xalê serekî ne. Pêdivî ye ev rike ê ku tu bigehîn. Pêdivî ye em tê bigehîn Kawdanê me ne kawdanê hindê ye wekî berê xoşguzeraniyê biçespînîn. Pêdivî ev rike kawdanê xwe derbas bikeyn bi qetandinê. Qetandina ya rojane, qetandina heyvane heta ku ev kawdane eger berfireh bû. Te behsê wî parê kir ku ev ê hikmeta herêmê dihilgirit bo xelkî û xelk wê gavê yê dixwe têşta nedaye vê. Ev e delîveyeka zêrî ye bo te, ku berî nike tu neşiyayî vî pareyî wekî yedek lev xwe pilgirî. Vê tu hizir bikey ku ev pare nayêtin. Heku ev pare neyêtin, pêdiviya tu hizir bikey ku ez yê xezin dikem vî pareyî, xizîne ye. Vêca eger ev pare hat bo te, hate ber destê te, tu dê şê karekê baş bi xwe pêkey. Eger nehat jî, te xwe deyndar nekiriye, te xwe qerdar nekiriye, te barê xwe jî giran nekiriye. Zor can e. Mamosta em dê hêvê dihêne ser Rolî me perwerdeya hey, me mamostayê ayînî hey, me ragihandina hey, me rêkxirawên civakî yên heyn. Her êk jêr navekê, her êk jêr em bêjîn her serûçavekê bît kartêkirina xwe hebît. Evana heta vê gavê rolê xwe dîtiye Et em bêjîn di xêzanê de bo yekê aborî hebît. Mamostayê ayînî ye. Ez bawer nakim tişt nebin ku di nava ayînê îslamê de yan her ayînekê de got bîtin, ne got bîtin, aboriyê neke hema çi hat mezê xew sibahî dê bo te rêkeka dî hebît. Yan perwerdê de yanî boçî eve nebûne xalên cewherî di nava perwerdê de zarok fêr bibîtin Ew zaroke dê bîte genc, dê bîte emir û heta dîmayê dê kar tê kirina xwe bît. Rolê vana çi ye va hemî ra? Dest pê bikeyn ku ji mamostayê ayînî. Belê. Bêguman her wekî em tê digeyn her ayînek yê hatî ku sîstemek bo jiyanê danay. E ku tu sîstemekî bo jiyanê danî ekîd te behsê hemî serdemayê kirî. Serdemê ev rû yê paşerojê jî. Ekîd her ayînekî behsê hindê kirî eger tu hat û ketiye di qeyraneka wisa de Ka tu çawa xwe jê derbas bikey? Bedîl te çi ye? Pê guhorê te çi ne? An ku mamostayê ayînî yê her çi ayînekê hebitin, kartêkirina xwe li ser wan kesê te heye, çimkî ser esasê bîr û bawera ye. Ser esasê bîr û bawera pitir şindê tê tin ku tu rênmaya bideye, tewcîhata bideye. Mamosta li qutabxaneyê gelek kartêkirina li ser zarokê heye. Boçî mamosta dê bi rêkekê bîrkariyê nîşa zarokê te det. Tu dê li mal nîşa zarokê xwe deyî dê bêje te rêka te niha dirist e, rêka mamostayê min ne dirist e. Baş e eger mamosta evî zarokî tê bigehînin te ku ev rêke pêdiye tu bizanî ku tiştekî hatiye di rêka me de, kawdanekê bi zehmet e, berî nûke me zextan hosa bû, te filan Babê te çi ya hezarekê rojê bide te? Nimûne ye. Ev rûke neşê. Babê te çi ya hinde parê li te bimezixit, hinde diyariya bi te bikirit, te bi te filan cihî. Bes ev rûke ya bi zehmet e, çimkî hîn hemî zanin zarokî jî ev rûke mezaxtinê twî gerek in. Ji biçûkî heta ku emrî dibite 18 sal jî ewana jî mezaxtinekê gelekê mezin ser bêtin. Ev e wekî mamosta. Wekî rêkxirawêt NGO ev ê civakê medenî gelek kartêkirina xwe heye. Baş e boçî dê şên. Ev rêkxiravê civakê medenî dê şên babetekî azirînin û dê li dîfî û babetî çin heta ku xelkî. Kevîte ser ezmanê hemî xelka. Bibite ser sikekî û xelkek hemî li ser biçitin. Boçî ev rûke ev rêkxiravê civakê medenî kom venabin konferansekî nagirêdin û fi nav bajarî bikevin bên xelkî tewîye bikin harî bikin Piştbestinê li ser mamostayet aborînas bikin, werin em dê wel xelkî keyn xelk di vî kawdanî de baştirîn jiyan bi kêmtirîn mezaxtin bete serî. An ku gele gelek rolê heyî, ragihandinê gele rolê heyî. Programekê wekê cenabê te çêtin kartêkirinê wê gavê bi hezaran xêzana biketin ku ev rû ke çavxişînekê an jî adetnazarekê xwe de biketin baş e. Dahatî her yê hosa bitin, mûçe her yê hosa bitin, kawdanê siyasî yê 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 êmnahî yê deverê her tosa bin. Ma zê destê xwe dahêlim dê xwe lîvyan dê girim ka kî dê destê min girit. Pêdiviya min jî rol hebitin, pêdiviya ez mirovekî aktîv bim. Çunke eger ez mirovekî aktîv nebim, hîngê her wekî destekê şelelî mirovî. Bîtin me behsê mamostayên perwerdeyî kir yanî me li dîwanekî ev sohbeta me me em bêjîn vekireve ku rolekê gelekî mezin heye mamostayên perwerdeyê bo yekê bo zaroka bêjin bo her kesekî dî bêjin aboriyê bikin lê bît rexne jî hebûye çi de dibêjîtin bila zarokê me yan em bêjîn gencê me hizir neket ku kêmasiyeka lê eve kêmasiye wextê ez ê dibêjime vî zarokî vî gencî Dahatê me evro kebû nîv. Duhî êk bû, evro kebû nîv. Mamosta, eve kêmasî ye dê li wî peyda bît yan eve tertîba ser sikê jiyanê dirist e? Zarok ji wekî her takekî kesekê vê dizanît. Pêdivî Eger nezanit jî tefasîl an jî berfirehiya babetî nezanitin ka ev rike çi ye, Çi wez'e çê bû? Mêşkî wî. Pêdivî ye em wî take kesî, wî wî zarokî fêrî hemî corê jiyanê bikin, jiyana berteng, jiyana berfireh, jiyana ya normal jî. Ev rike çêd bitin jiyara xêzana wî ya berteng bitin. Pêdivî ye em vî zarokî bi guncînin digel vê bertengiyê. Berê nûke heku te diyar bikirî meselen rojane hende hezar dixwarin, ev rikeyê razî bitin bi pênsedekê, bi hezarekê, kêmtir ji hezarekê jî çêd bitin, xêzana wî her roj nede tê jî. Pêdivîya ew bizanitin. Bes çawa? Pêdivî naketin ku tu hemî fitir saykolojî ye ku bij mirovê deronas dizanin ku zarok pêdivî ye hemî tiştekî yanî. Tefasîla bû na em bêjîn hemî tişta bû bêjîn hû lê hate bes hindek tişt hebin ku tê yanî li te fam biketin. Bêguman pêdivî ew bi ka danê xêzana xwe hinde tişta yê yê serekî yê agedar bitin çunkî sibayê ew jî bargiraniyekê dê bû xêzana xwe peyda ketin. Zor. Ew belê. Belê. Mamostayê min deyê me berev dîmahîkê veçît heger cenabê te peyveka dîmahîke bî tu şê kerem kî. Ya min divêtin ez bêjim bo hemî kesekê. Bo hemî xelkê Kurdistanê. Bêguman qeyranê yê darayiyê ji vê mezintir yê bi ser xelkê me de hatîn. Hîn hemî zanin yê jiyan jî di ser de sala noto yekê heta ku sala noto şeşê jî berî hikmeta Iraqê gazê firoştin li dîv biryara 986 eva Umma Mutehîde ku careka dî jiyana yanî hêdî hêdî dest pê kiriye ve û kerestê dixwarin hatine nav xelkî Kurdistanê de. Xelkî zanî jiyan çend zehmet derbas bû. Ev mûçê ev rike jî xelkî nebû. Ev xwarina ev rike jî xelkî nebû. We dîsan cîhan xir jî ya gelek qeyranê wekî vê de derbas bû. Sala 29 jî qeyranê ji gelek ji vê dijwartir bi ser xelkê cîhanê xirê daye hatîn. Sala 2007 2008 ev qeyranê darayî bi ser Amerîka û Brîtanya jî daye hatîn xelkê xwe derbas kirî xelkekê Yê yê benkêt hatîne. Em nebêjîn em tenê tu belê hatin. Benkêt hatîne yêt îflas kirin û yêt keftîn û nemayîne û xelkê maye xelkî ev rike milyarek hebû spêdê rabûy filsek ne. Eve hemî yê bi ser xelkî de hatîn. Ya me jî qeyraneke bi ser me de hatî. Qeyraneka darayî ye. Bes ruh û rîşalêt wê pitirît êmnahiyê û siyasî ne û şerê deverê ye, şerê rojhelata naverast e. Naçîne nav tefasîlêt siyasî û yê şerî de pitir em girêday aborî ne. Ez dibêjim dê ya ya domkurd bitin. Înşallah. Madem ya domkurd bitin pêdiviya xelk xwe bi guncînitin. Xelk ê ku du qebîl bikin. Xelk harîkariyê bikin temî biyavekî de. Ev rike eger hikmeta Herêma Kurdistanê pê çêb bitin. Ya ji min ve dê wekî berê mûçê te dide te. Bes diyar e ew ê jî hindek kar dikirin li ser dahatê tu yê te hîn çêd bitin ew jî pitir siyasî jî bin. We dîsa deverê hemiyê bi şêwekî giştî hatiye şêlandin. Anku ez dişêm bêjim xala dimahikê pêdivî ye. Em xwe biguncînîn. Careka dî ez dubare axivina xwe dikeme ve pêdiviya guncandina hemî dahatê xwe xêzanê bikeyn. Xwe wekî welatekî bidanîn, wekî dewletekî bidanîn xêzana xwe. Budceyek bo min têt, pêdiviya ew budce dergehê tibêt rast û dirist de bêtin. Eger min jî ew budce hemî me zaxt bo tiştêt ne pêdivî, ekîd ez jî careka dî qeyraneka dî di nav xêzana xwe de peyda kem. Qeyran ji wê qeyranê meztir ka we welatên ketiye tê de. Mamosta Beşîr, zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me hêvî dikin ku meşiya bêt pîçek xizmetê bikîn çinku bi hizira min ev babete ji babetên herî giring in evroke ku welatê me civakê me pêdivî bihebît. Zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Ez zor spas bo heve jî serkeftinê bo hev Zor zor dixwazim. spas. Belê bînerên hêja û xoştivî vê çendê em gihiştine dîmohîka xeleka evroke ya bernameyê hewa ya rojane êvara Badînan. Hêvî dikim em şiya bîn pîçek xizmeta hewayên berêz bikeyn. Ta muhîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin da em bi xatira we.